Dembaş ji Enqerê em li cihekî gelekî taybet in ev der Çûbixe ke kêleka bendava Çûbixê ye cihekî gelekî girîng yê vê derê heye di dîroka PKK de yan jî beriye ku PKK bê damezrandin weke tê zanîn di sala 1971 an de Ocalan tê Enqere û dest bi zanîngehê dike di 72an de jî beşdarî xebat û çalakiyên hin derdorên çep dike. Di sala 1973an de ku êdî grûbek li derdora wî heye û weke grûba Enqerê tê zanîn, li vê derê dîrokek tê tomar kirin. Bira hevkarê min hinekî bendavê nîşanî we bide. Ev dere bendava Çûbûkê. Di 73an de sala 1973an de beriya ku Ocalan û hevalên wî derbasî Bakur bibin, civîna xwe ya ewil li kêlaka vê bendavê li dar dixin, wê çaxê hîna PKK nehatiye damezrandin. Ocalan, Cemîl Bayik û çend kesên din yên derdora wî ku li Enqerê xebatên xwe yên siyasî dimeşînin, ji bo ku rêyekê bibînin, ji bo ku tevger yan jî xebateke nû bidin destpêkirin di nava liv û tevgerekê de ne. Lê ji ber ku hem givaş li ser wan heye hem jî lêpirsîn û ez bêjim şopandin li ser wan heye, li cihekî digerin da civîna xwe lê pêk bînin û paşê jî têne kêleka vê bendavê, bendava Çûbûkê ye ev der, derdora 30 kîlometre dûr e li navenda bajêr. Kêleka bendavê weke hûn dibînin tevda daristan û cihekî ez bêjim seyranê ye, hîna jî xelk weke hûn li nava daristanê dibînin li vê derê bi malbatî bi zarokên xwe têne li vê derê seyranê dikin. Weke me gotî civîna yekemîn ya ez bêjim grûba Enqerê hevalên Ocalan û derdora wî li nava vê daristanê li vê derê li dar dikeve. Hin biryar têne wergirtin, yek ji wan biryaran jî ew e ku derbasî Bakur bibin û piştre jî biryarên vê derê cîbicî dikin, derbasî Bakur dibin, xebatên xwe li wê derê berdewam dikin û piştre jî li Amedê li gundê Fîsê PKK ava dibe.